Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bahwermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Olojiyan dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me Îslama Demokratîk. Ji bo xatirê ku em baş vê têgehê nas bikin, îro mêvanê xeleka me heye Mamoste Mazin Mihemed Harûnî, Hevserokê Valgoteya Zanîstin Olî li Zanîngeha Rojava. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî Mamoste Mazin li bernama me, bernama Olojiyan. Di xêrê de bin serçavê min. Belê Seydayê hêja mamosteyê giranbuha. Îslama Demokratîk têgeheke beyanî ye. Gelek lêpirsîn gur kirine di nava ola Îslamê de û gelek wateyê wê hene ya ku pê tê naskirin. Em dixwazin em ji te nas bikin. Çi wateya vê têgehê ye Îslama Demokratîk? Bismillahirrahmanirrahim. Em di destpêkê de we spas dikin ku îro we jî derfet da me. Em jî karibin helwesta xwe, navê xwe, nasnama xwe bidin diyarkirin di rêya ekrana we re. Em gelkî we spas dikin û spasiyê digihênin çi kesê îro li me guhdar jî dike û îro li me temaşe dike. Îslama Demokratîk rastî têgeheke îro di civaka me de dikarê bijê piranî wek sazîbûyîn rûniştî di Bakur û Rojhilatê Sûrî de îro rûniştiye. Tevlû ev têgeha hinê di asta cîhanî de jî tê pêk anîn û li gelek devera jî tê pêk anîn û kesên zanyar jî tînin ser ziman û nivîs jî li ser çêbûne hin kevn in ne gelekî û hin jê nû ne û heta vê saetê jî gelek kes jî di vî alî de lêkolîn dikin û gelek kes jî di vî alî de dixwazin şîroveke baş xweşik bidin vê têgehanê. Îslama Demokratîk gelek cara wextê ku em dibêjin hinekî pirsgirêkê di nav civaka me ya ez karim bibêjim klasîk de, misilmanê me yê klasîk de çêdike hinekî. Civaka me ya misilmanê niha ku heyî, niha ku baweriya wa bi dînê wa tê, baweriya wa bawerîke kwîr yanî em karin bêjin bi ol û baweriyê wana tê. Wextê tu dibêjê Îslam û Demokrat tu deynê kêleka hevdû, tu dimeyzênê hinekî wilo jê diveciniqin. Yan jê hinekî wilo serê xwe wilo hinekî dihejênin, dibê we bi çi wateyê û bi çi rengî we bi her du têgihênê we dayîne kêleka hevdû de. Ji ber çi? Ji ber di mejiyê pêş de li cem hemû kesî niha em karin bêjin taybet misilman, misilmantî û demokratîk wekî di neyara li beramberî hevdû sekinîne. Di ber çav darî çav wilo dibêjin. Yanî wilo tê dîtin nav bêhtir civaka misilman de. Dibê demokratî tişteka, misilmantî dînê Xwedê ya, oleka, şerîeteka, baweriyeka, ciyê wê na, çavkaniya wê xwedayî ya, bingeha wê na xwedayî ya, eva hinê jî bingeha wê na însan in, çavkaniya wê însan in, şîroveyê însanan e, tecrûbeyê însanan e, hemû tiştê însanî ne, beşerî ne, di nav destê xelkê de ava bûye. Çilo hûn dibêjin tişte hûn ya Xwedê û qanûn û quralê Xwedê ku çêkirî û zagona ku Xwedê daxistî û şerîeta ku Xwedê daxistî hûn dikine kê hûn yan jî hûn weka zagon û qanûn yan jî nerîna kesnê însan in hûn wa dedin beremberî hevdû yan jî hûn we weke hevdû lê dikin. Meseleta wekheviya wan em we wek hev lê nakin em hevtimamiyekî di navbera wa de çêdikin. Hevtimamiyekî di navbera wa de. Em li hevhatinekî di navbera wa de çêdikin. Em cewherê her duwa dideyin beremberî hevdû, em her yekî nerînekî kwîr em lê dinerin, nerînekî cewherî em lê dinerin, em dimeyzênin tuna kokî di navbera her duwa de tune ye, belekis em dinerin wek bêje hemwateyek di navbera her duwa de heye. Cewherê wana di gelek ciya re digihin hevdû, di çavkaniyê de digihin hevdû. Çima nê nakokî ji du terefa de, du ciya tê. Heger wextê ku em demokratiyê em bi çavê demokratî tenê em lê binerin wilo serek sereke û em demokratiyê bi rêya xelkê nas kin, kesa nas kin, eynî weke tu misilmantiyê tu bi rêya kesekî nas bikî. Belê. Yek wate tê, yek encamê didê te. Heşî kerema hazira, heşî kesê ku niha li me guhdar dikin, kesekî xwe bi navê oldarî xwe nîşan dayî, kesekî tîpî wî tîpê oldarî ya, kesekî ku xwe nîzîkî ol û bawerî û xwedê xwe dibîne di civakê de. Yanî em dimeyzên ku tu binerê karî wî, kiryarî wî, liv û tevgera wî, çûn û hatinî wî, axaftinî wî ne, têkiliyê wî ne, hemû jî dûrî olê ne, dûrî baweriyê ne, dûrî xwedê ne, dûrî misilmantiyê ne, dûrî hemû tiştê pîroz e. Şiklî wî tiştekî didê te û cewher tiştek e. Heger tu olê tu di rêya kesê wilo de nas bikê, tê bêjî wellahî ev ol ne ji min re lazim e û ne pêwîstiya min pê heye û ne gelekî ji min re giring e û ev çi ola hine û tê xwe jê dûr bikê bi sedê sala tê xwe jê dûr bikê. Dibin sedema dibin sedema ku ol li ber çavê mirovan reş dibe. Ebeden. Yanî wek tu ola pîroz çiqasî ola pîroz niha ku tu di bingeha wê de tu bigerê, tu li cewherê wê tu bigerê, tu li kwîrayiya wê tu bigerê, tê binerê çiqasî paqij e, çiqasî zelal e, çiqasî pak e, çiqasî li bercewendiyê insana diparêzê, çiqasî kerameta insana diparêzê, çiqasî hebûna insan diparêzê, çiqasî gorî bercewendiyê insan karê xwe birêve bibê û yan jê karê xwe biguherê, bes ji bo xatirê çi? Ji bo xatirê wî insanî biparêzê, keramet û izzeta wî biparêzê, Wî însanî însaniyeta wî ya heqîqî bidê xuyakirin. Hewqasî ew ola cewherê wê ew e. Heme olê ezmanî wilo ne. Ji ber çi em dibêjin? Em ji ber em Xwedê nas dikin. Naskirina me ji Xwedê re vê tiştê ji me re didê diyarkirin. Ji ber kî însan çêkiriya? Xwedê însan çêkiriya. Kî ol çêkiriya? Xwedê ol jî çêkiriya. Yek Xwedayî ew ole daxistiya, ew fikir daxistiya, ew zagon daxistiya, di heman demê de jî ew insane jî çêkiriya. Ew ole li ser wî insanî çêkiriya. Wek ji bo xatirê ew insane bi rêya wê olê xwe bi rêve bibê, xwe çê bikê. Fedvir de tiştekî ne meqûl e, dûrî aqilê insana ew xwedayê ew ol çêkirî, ew insan çêkirî di tiştê dijber çê bikê. Ne tiştê dijber in. Fe ji ber wilê em dibêjin naskirina ol Kurd de tê, naskirina ol di meslehetê de tê naskirin. Meqasid şerîa yê ku em jê re dibêjin mustelehê xwe yê şerî de yê ku em dibêjin navê meqasidê şerîetê ya. Yanî wextê ku çi ol mesleheta insan neparêzê ez li vê dirê ez dibêjim çi ol mesleheta insan neparêzê bercewendiyê wî yê sereke li ber çav negirê, kerameta wî li ber çav negirê, izzeta wî li ber çav negirê, kesayeta wî li ber çav negirê, Heme tiştê ku ji mesleheta wî re bê wî bike di şahiyê de û azadiya wî na û edaletê û heme tiştî di nav de çi ol ku va tiştê hinê pîroz yê ku insaniyeta insan li ser ava dibê neparêzê, qenc bawer be seydayê min ewna ne ol e û îşê wê bi Xwedê tune ye û Xwedê Teala ew ole danexistiye û ti têkiliyê wê bi Xwedê re tune ne û bila em heskî hezar ayet û hedîsa jî Em çê bikin û em şîrove bikin û em li wêna bar bikin ji bo xatirê em xelkê bidine qanekirin nehê qebûlkirin. Demokrasî jî bi vî rengê hinê. Demokrasî jî ez vê dê de ez şîrovekî wilo hinekî dûdirêj bidime de. Em ê wek pirskê din ji te bikin mamosteyê hêja giranbuha. Bi rastî yanî tu tê li têgeha Îslamê dinerê û tu li têgeha Demokratiyetê dinerê. Tê binerê pirê cara li hev rast nayê û dikarê bijî dijî hevdû jî disekinin. We bi çi awayî levanînek di navbera her du têgeha de daye çêkirin? Ez ê niha ji te timam bikim em bêjin em çilo me levanîn me çêkiriye. Ne me levanîn lev çêkiriye. Ew bi xwe berê li hev hatîna. Berê ti nakokî di navbera we de tune ne. Heger ku em rast wa fêm bikin. Ka çilo niha me şîrove kir ol divê bi rengekî rast û cewherî û kûr were fêmkirin, divê heman demê de demokrasî jî bi rengekî kûr û cewherî were fêmkirin. Çima ne em dibêjin? Demokrasî çi ye? Heger tu demokrasiyê di kesa de nas bikê, di kiryarê kesa de nas bikê, di kiryarê dewleta de nas bikê, di kiryarê rejîma de nas bikê, di kiryarê enzîmê dewletî de tu nas bikê, te demokrasî nas nekiriye. Rast. Çilo wek tu olê. Tu ji teserrufê va mucrimê bi navê misilmantiyê tu olê tu ji DAIŞ nas bikî. Çetê DAIŞ. Tu olê tu ji Nusra nas bikî. Tu olê tu ji Erdogan nas bikî. Tu ji olê tu ji va kesê tundrewê di dinyayê de xwe bi navê misilmantiyê û kirasê misilmantiyê li xwe kirî tu olê tu ji wana nas bikî. Nîzamên, dewletên, navên, keyanên, hebûnekin, zemînekin, alem ji wa digirê, alem wa nas dike, di nav civaka misilmantiyê de bi navûdeng in, xelkê ew ji xwe re kirine pêşkêş û pêşîvan. Olê tu di rêya wa de nas kê bi rengekî ya? Tu olê tu di rêya pêxember de aleyhi selat weselam tu nas bikê, ji çavkaniya wê ya zelal Qur'ana pîroz tu nas bikê, ji jiyana pêxembera pratîkî tu nas bikê, şiklek e. Sedeq wulê. 100% ne weke hevdu wa. Rast. Têkiliyê wa jî bi hev re tune ne. Ji ber çi? Ji ber evê hinê kiryarê wana tiştek in, axaftina wa tiştek e. Nav û dengê wa tiştek e û tişta ku di bin wî nav û dengî de dikin û pêk tînin tiştekî dîtir e. Ji ber wulê demokrasî jî. Demokrasî wextê ku yek wilo bişopênê û dirêjayiya dîrokê de wilo bibînê ji Kurd dest pê kiriye. Di serdemekî de çêbûye ev têgeha hinê. Di serdemeke ku em bêjin tebeqiyet pir hebû, koletî pir hebû, zilm û te'de pir hebû, di nav wê civakê de çêbû. Mîr û qirala xwe didît Xuda. Xwe dikirine Xudayê insana. Bilî xwe tiştek nedidîtin. Karîbûn serê sedê insana jê bikin kesî nebêjê wa çima, karîbûn sedê insana bifiroşin kesî nebêjê wa çima û heta digotin av û xwîn û goştê ku em jê çêbûyî, Xwedê ku em jê çêkirî, insanê dîtir ne ji wê av û xwîn û goştê çêkirine. Ew ew ji tiştekî çêkirine, em ji tiştekî çêkirine. Erê em jî insan in, ew jî insan in, lê ew hevîrê ku Xwedê em jê çêkirî, ew jê çêkirî ne weke hev in. Êwa hevîrek in, êm em hevîrek in. Heta wê astê. Demokrasî di wê civakê de çêbû, çirûska wê di wir de pê ket. Wek serhildanekî, wek xwepêşendanekî, wekî em bêjin ser, ser wek heme dikarê bêjê şoreşekî, li dar ket şoreşeke civakî. Çima nê dêwbavê te hene û ê min jî hene? Tu ji dêwbavî û ez jî ji dêwbav im. Tu însanî ez jî însan im. Bi rengê tu pê tê dinyayê ez jî bi wî rengî tême dinyayê. Çavê te hene çavê min jî hene, lingê te heye, guhê te heye, ê min jî hene. Ti ferq û cudahî di navbera min û te de tune ye. Demek çi ye? Demek divê ez û te wek hev bin. Çima ji mafê te ye tu min bikujê û ez dey nekim? Çima ne ji mafê min e ez li ber xwe bidim, ne ez te bikujim. Ez li ber xwe bidim. Çima ne ji mafê min e ez bêjime te na? Çima ne ji mafê min e ez bêjim te jiyana ku tu ji xwe re dixwazî ji min re jî bixwaze? Çima ne ji mafê min e ez bêjime te ev kiryarê tu dikê şaş e? Çima ne ji mafê min e? Tu min bikujê ji mafê te ye, lê ez bêjime te tişta tu ji xwe re dixwazî ji min re bixwaze ne ji mafê min e. Aha di wê civakê de ava bû. Hinekî wek bêjê gava yekemîn di wir de hate avêtin navê bû demokrasî. Pêş ket. Kesnê dîtir hatin, şaristaniyê dîtir hatin, ew gavê dîtir hin pêştir xistin. Hineke dîtir gavnê baştir avêtine ser. Mewrûsekî dî tevlî kirin. Nirxnê dîtirê giranbuha tevlî kirin. Xeleka wê feretir kirin. Hiştin tevlî miletê dîtir bibe, hiştin bigihê miletê dîtir. Hiştin ew maf û heqê ku ji xwe re didîtin, hinekî maf û heqê miletê dîtir jî li ber çavê xwe bigirin, berjewendiyê miletê dîtir jî li ber çavê xwe bigirin. Û hêdî hêdî pêvajoya dîrokê de hêdî hêdî dirêj bû, dirêj bû, dirêj bû, dirêj bû heta roja îro. Em karin bijîn tu di minerê xelkê di bin xatirê di bin sîwana demokrasiyê de xelkê ji xwe re bihuştek ava kir. Dinyake ava kirin, cinetek ji xwe re ava kirin, miletê xwe xistine tê de, miletê xwe kirine di bihuştekî de, kirin em karin bijîn di şahîkî de, mafê wa parastin, heqê wa parastin. Heta pasporta wana dibêjê tu herê ku derê tu di bin sêwana filan dewletê de yî. Tu di bin parastina filan rejîmê de yî, tu di bin nizaçî de yî. Heta wê astê karîbûn mirovê xwe û hemwelatiyê xwe biparêzin. Em nabêjin ew jî demokrasiya kamil e. Heger demokrasî were di nav me de weke miletekî Kurd, miletekî Rojhilata Navî, Navîn em pêk bînin, belkî em jî gelek nirxê xwe yê pîroz tevlî bikin. Belkî em jî gelekî kultûr û çanda xwe em tevlî bikin. Belkî gelekî em jî adet û teqalîdê xwe em tevlî bikin. Belkî gelek tiştê xwe yê dîtir em tevlî bikin. Demokrasî nirxê mirova ye. Nirxê mirovatiyê ye, kedeke mirovatiyê ye, nirxnê pîroz in. Em bêjin nifşa da dest hevdu heta roja îro. Û karîbûn pêş bêxin, tiştnê baş ji xwe re jê hilbijêrin û jiyana xwe pê bi rê ve bibin. Ol jî wilo ne. Dîroka ola jî tu bişopênê seydayê min, tu ji xwe re vê tiştê tê de bibînê. Ol jî çima nê ola. Em bêjin ji bavê me Îbrahîm û vir de, pêxember Îbrahîm vir de. Silavê Xwedê li wê bin lê bin hemû pêxembera jî bin. Şerîeta Îbrahîm ne wek şerîeta ê peyre bû. Ne wek ya Yaqûb bû. Ne wek ya Zekeriya bû. Ne wek ya Îshaq bû. Ne wek ya ê dîtir bû. Ne wek Mûsa bû. Ne wek Îsa bû. Ne wek ne wek şerîeta Lût bû. Lût ku di heman demê de, di heman zemanî de bû, di heman dîrokê de pev re jiyan dikirin. Şerîetê wan ne wek hevdû bûn. Şerîeta Mûsa û Îsa ne weke hev bû. Şerîeta Pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam ne weke ya wana bû. Çima nê Xwedê Teala di şerîeta Muhammed tenê de got el-yewme ekmeltu lekum dînekum. Ji ber çi? Ne divê em vêna em şîrove bikin. Wextê ku em bêjin çima Xwedê Teala di ya Muhammed tenê de got el-yewme ekmeltu lekum dînekum demek ew dînê dîtir çi bûn? Demek ne kamil bûn. Kêmasiyek em nabêjin kêmasîk di wa de hebû. Demek berdewamiyeke wa hebû. Berdewamiya wa li ku derê dawî bû? Bi Muhammed aleyhi salatu weselam dawî bû. Ew keda pêxembera hemû, ew şoreşa pêxembera tev de, ew nirxê pîrozê ku di civakê xwe de rûnandî, ew qasî pîrozayiyê ku bi xelkê dayî qebûlkirin, ew qasî yekxudayiya ku di nav xelkê de rûnandî û hemû kedê ku dayî him di aliyê Xwedê de, him di aliyê civakê de, him di aliyê hemû liv û tevgera de ku danî, Tev da hevdu timam kirin, timam kirin, timam kirin, timam kirin, timam kirin heta hatin dawiyê em bêjin di firaxekî de hemû timam bûn. Wek Pêxember aleyhi salatu weselam dibêje ez û pêxemberê berî xwe wek çi ne? Wek avayiyeke pir xweşik ciyê blokekî, kelpîcekî jê kêm e û alem dora wî na tewaf kir insana dîtin ku ev avayî hew qasî xweşik e ku ew kelpîça hinê di ciyê xwe de ba, ew kevir di ciyê xwe de ba ku ez ew kevir im min ew avayî timam kir. Eynî bi vî rengê hinê pêxember jî çilo şerîetê berî xwe timam kirin, bû nirxekî pîroz ji hemû e. Ew jî çi dihatin? Em karin bijin ol çi ne di cewherê xwe de? Ol çi ne? Ol erê em bêjin tealîmê Xwedê ne, qanûnê Xwedê ne, axaftinê Xwedê ne, şîrovekirina Xwedê ye, nasnameke Xwedê Teala çêkiriye û daye insana û di nav insana de xwestiye birûnênê, lê belê ol tevlî wa tişta jî tecarubê insan tav de hene. Tu dibêjînê pirtûka pîroz, Qur'ana pîroz bir çavê me em bixwênin. Çi qasî tecarub û bûyerê ku di heman dema pêxember de aleyhî selatû weselam çêbûyî, Xwedê Teala ewqa tecarub pirtûka pîroz de gotine. Qiseta Mucadîla û qiseta ê hezar bi dihê çîroka ê di heman dema pêxember de çêbûyî Xwedê Teala kir wek tecrûbekî ji insan re û kire di pirtûka xwe ya pîroz de hewqasî nirx û qîmet dayê de. Dêmek ol beşek ji tecaribê insan û mirovatiyê ne jî. Nirxinê pîrozê neqandî ne jî. Wextê ku em demokrasiyê dinerin, cewherê demokrasiyê dinerin, cewher ez dibêjim ne kiryarê ku xelk xwe di bin de veşartî wek hinek insana xwe di bin ol de veşartî. Tu li cewherê wê dinerê, tu li cewherê ol dinerê, cewherê her dua li hevdû swar tê. Wek hevdû tu nakokî di navbera wa de tune ye. İnsan diparêzin, nirxê pîroz diparêzin, azadiya insana diparêzê, wekheviyê diparêzê, edaletê diparêzê. Çi tiştê ku pîroz heyî her du pev re diparêzin, em dibêjin bi sedê mînaka di jiyana pêxember de jî aleyhî selatû weselam derbas bûna ku eynê demokrasiya ku îro xelk pê dibakê, pêxember pêk aniye, ne pê bakiriya, pêk aniye, bi destê xwe pêk aniye. Tu karî ji me re yekê ji wa bînê ziman? Em karin bêjin. Bi deha jî em karin bêjin. Na ma yekê ji me re bîn ziman. Pêxember aleyhî selatû weselam di di şerê xwe de wextê ku şêwra eshabê xwe dikir wextê ku dibakire wana wextê ku ra'ya wa dixwest wextê ku hinek sehabiya dihat goya Resulallah ev ra'ya hinê newlo we heger em wilo bikin bi vî rengiya ma ev çi qasî demokrasiya nerînê û axaftinê û hurmeta nerînê tê de heye çi qasî nerîn ku ne wek a min jî bê ez hurmetê jê re digirim û ez pêk tînim wextê ku ez rast bibînim ne diktatoriyet e ev eynê demokrasiyetê ye Pêxember aleyhi salatu weselam ew pêk anî, ew di aliyê şûra de bû. Baş e mamoste me baş nas kir hûn wek kongira Îslama Demokratîk nerîna we ya hûn lê xwedî derdikevin û bi çi awayî we Îslam daye zanîn? Belê. Fikrê Îslama Demokratîk, Îslama Demokratîk em nabêjin saziyeka yan jî çend şîrovena em li ser kitêbê xwe yê fiqhê zêde bikin. Yan jî çend fetwena em ser ve zêde bikin. Yan jî çend tefsîrên nuh in em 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 ji Qur'ana pîroz re em çê bikin. Ji hin ayeta re em çê bikin. Em İslama demokrat ne ev e. Cewherê İslama demokratîk fikreka, felsefeka. îdeolojiyek e. Îslama demokratîk nerînekî ava dike. Nerînekî di hundirê însan de ava dike. Guhertinekî di hundirê însan de ava dike. Guhertinekî di mejiyê însan de ava dike. Di nerîna wî tişta re ava dike. Îslama demokratîk ev e. Îslama demokratîk dibêje te bi çavekî cuda ne bi dûrbîna xelkê li fiqhê biner. Ne bi dûrbîna filan alimî li fiqhê biner, tefsîrê biner, usûlê biner, hedîsê biner. Ne bi dûrbîna filan û filan û filan û filan. Ne bi çavê filan mezhebî yan filan alimî yan filan kesî filan kesî filan kesî lê biner. Îslama demokratîk dûrbêneke taybet bi te çêdike. Bê bi dûrbîna çavê xwe lê biner. Dûrbêna mejiyê xwe pê biner. Dûrbêna aqilê xwe pê biner. Nerîneke nuh çêdike ji te re. Ji siyasetê re nerînek nuh çêdike. Ji fiqhê re nerîneke nuh çêdike. Ji tefsîrê re nerîneke nuh çêdike. Ji hedîsê re, ji hemû tiştî re dinirxînê. Dibêje çima? Çi tişta heyî bersiv tê de heyî çima li pey heye? Îslama demokratîk cewhereke, felsefeke, fikreke divê di civaka me ya misilmantî de were rûnandin. Çima nê? Ji ber gelek nerîn hene, gelek fiqih heye, gelek îçtîhadat hene, gelek tefsîr hene. Tu wa di dirêjayiya dîroka misilmantiyê de tu rajê wana tu bînê roja îro wê nakok beramberî hev bisekinin. Tê nikarê wan hevhatinekî çêbikî. Yan jê divê alimê ola misilmantiyê xwe bixapên li dora wê bifitilin. Heta karibin bi civakê bidin qebûlkirin sed fetwî fetwî jê re derxin û civak jî ne civaka berê ye ku bêje belê seyda. Belê şêxê min hey li bê. Ew civak çû. Ew nema. Niha zanist bo zemîneke vekirî. Tiştekî veşartî di zanistê de nemaye. Ilmê hedîsê Pêxember aleyhi selatû weselam nemaye wek berê di hindirê çend pirtûka de û hinekê kesê pisporê di vî ilmî de, di vê zanistê de ew tenê wî dixwênin, ew tenê wî şîrove dikin, ew tenê dibêjin wela ev rast e û ev na ne rast e. Ew nemaye. Tefsîra Qur'ana pîroz nemaye di hindirê çend pirtûka de û hinek însanê pispor, hinek însanê têgihiştî û em bêjin amûrê tefsîrê li destê wa de heyî, di mejiyê wa de heyî û karin şîrove bikin, şîrovekî bidine Qur'ana pîroz, nemaye di destê wa kesa tenê de. Bo zemîneke vekirî. Înternet çêbûwa, dinya çêbûwa, pêşketin çêbûwa. Dinya alem wekî odekî lê hatiye hemû kes tê de dirûniştiya, hemû kes herdû temaşe dike, hemû kes karê axaftinê bigihêne hemû kesî, hemû kes karê bêje hemû kesî tu rast î yan tu ne rast î jî. Em gihane wî zemanî. Em nikarin îdî em çend insana em xwedî bikin, feqiha di hicrika de em xwedî bikin yan jê dibistanê xwe de em xwedî bikin, em ya xwe tenê bi wa bidin qebûlkirin em bêjin ya me rast e û ya kesî dîtir ne rast e. Ji te nebihîzê wê ji dereke dî bihîzê. Ji te nebihîzê wê ji înternetê bibihîzê, wê ji televîzyonê bibihîzê, wê ji kesekî bihîzê, ji cîranekî, ji ey dîtir bibihîzê. Ji ber wilê em dibêjin Îslama demokratîk fikrek e, felsefek e, îdeolojiyek e, em dixwazin em nerîneke nuh ji hemî tiştî re em ava bikin, em nabêjin em ê mewrûsê xwe yê îslamî em ê bavêjin derve. Em nabêjin em ê îçtîhadat û ked û xebata wa ulema û wa zanyarê xwe yê pîroz yê ku ked û xebatek dayî em ê bêjin em ê wa bidin alîkî. Ked û xebateke pir pîroz danîn, kedek danîn ne normal bû, xebatek kirin di zemanê xwe de di dema xwe de tiştekî pir pîroz û giranbuha çêkirin û heta niha jî heta vê saetê jî em keda wa dixwin, em ser xebata wan a keda wan a em em diçêrin heta vê saetê jî lê belê ev nayê wateya ku em karibin tişteke dîtir ser ve zêde bikin yan jî çavekî dîtir lê binerin. Yanî ez te fêm dikim her olek Navaroka wê li ser sê beşa ava bûye. Beşê baweriyê û beşê feraida, mêj, rojî, zekat, hec. Ji xwe ew jî her yekê her olek bi awakî ye wek Xwedanê Hezretê dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Lîkullin cealna minkum şir'ate we minhaca. Û beşê siya ê muamelata ye, danûstandina civakê. Yanî hûn wek Îslama Demokratîk û di beşê muamelata tenê de kar dikin. Hûn tengî beşê bawerî nabin, hûn tengî beşê feraida nabin, hûn di milê an beşê muamelata tenê de hûn kar dikin. Ez vir de nabêjim erê. Ez dibêjim na. Çima nê? Ez nabêjim naya temam jî, ez nabêjim erê ya temam jî. Ez dibêjim na, em têkiliyê beşê baweriyê dibin. Çima nê? Ji bo em baweriya xwe nû bikin, em naskirina xwe ji Xwedê re nû bikin. Em ne wek xelkê Xwedê bi me dayî naskirin, em wek wan nas bikin. Em bi nerîna xwe Xwedê nas bikin. Em dilê xwe Xwedê nas bikin, bi mejiyê xwe Xwedê nas bikin. Ne bi mejiyê xelkê û ne bi dilê xelkê û ne bi şîrovekirina ku xelkê Xwedê şîrove kirî. Em ne bi wî rengî nas bikin. Berê de em bawermend in, em nabêjin em ê baweriya xwe bi Xwedê bi yekxwedayî bişkênin. Na. Em ê baweriya xwe bi Xwedayê xwe yê yek em ê kûr bikin. Û xurttir bikin. Em ê xurt bikin. Em ê bi aqilî bikin, bawerîka bi aqilî bikin. Ne bawerîka bi atifî bikin. Em têkilî wê jî dibin. Em ne aliyê muamelata jî em têkilî dibin. Û aliyê îbadata jî em têkilî dibin. Aliyê muamelata ne tenê em têkilî wê dibin. Aliyê îbadata jî em têkilî dibin. Em cewherê îbadata dinerin. Em dibêjin Xwedê mêj ferz kiriye. Temam heqekî Xwedê li ser me. Çima? Em dibêjin peyre em dibêjin çima? Çima heqê Xwedê li ser me? Ji ber em çêkirina. Çima em çêkirina? Em dîsa dibêjin çima? Ji ber çim hatine vê vê jiyanê? Meqsed û mirada wî ji me çi ye? Me bînê vê jiyanê. Mana ew dibêje di pirtûka xwe ya pîroz de dibêje em hesibtum ennema xeleqnakum ebetha we ennekum îleyna la turceûn ma ji wayê qey heme me heme me wilo ji xwe de hûn çêkirina. Me ji valayîkî me hûn çêkirina. Bê en bê armanc me hûn çêkirina. Mana ew dibêje ji ber wilê divê em lê bigerin çima? Em li wê armancê bigerin. Çima te em anîne vê dinyayê? Nameya me di vê dinyayê de çi ye? Karê me di vê dinyayê de çi ye? Gelo divê tu me biezibênê? Tu me îmtîhan bikê? Tu me di ezmûna re derbas bikê? Tu me di şeqayê re derbas bikê? Na. Çima nên dibêjin na? Pirtûka xwe ya pîroz de dibêje. Bije ma yef'alullahu bi'azabikum in şekertum û amentum we kanallahu şakiran elîma. Ma ez ê tu ji ezabê we bikim heger hûn mu'min bin û şikirdar bin. Demek divê dîsa em bêjin çima. Em çima didin dû hevdû heta em digihin armanca zelal. Heta em digihin çavkaniyê. Heta em digihênin roja îro. Heta ku em misilmantiyê em dajon em dihêlin bira jî misilmantî gorî hemû zemana bê û hemû dema bê û hemû mileta bê û hemû derfeta bê û hemû zemîna bê. Em li pey wê digerin. Yê em nabêjin çima ille divêt here camiyê li mêşkê. Çima gotiye te here camiyê li mêşke were? Yan çima gotiye te di mala xwe de li mêşka? Çima gotiye te li va mêj? Em li rengekî dî li mêjê binerin. Em çavekî dî divê em vê mêjê binerin. Em cewherê wê binerin. Bes heme ji bo xatirê tu xuya bike tu misilman î? Ji bo xatirê nasnama te werê diyarkirin? Wek hinek hedîsê me yê pîroz dibêjin, dibêjin el ehdu lezî beynena we beynehumus selah. Yanî soza di navbera me wa de yan jî tişta ku me ji wa didê xuyakirin xeyrî misilman e, dibêje li mêj e. Yanî bes heme ew tenê ye? Na. Xwedê dibêje inne salate tenha anil fehşaî wel munker. Belê rast. Fehşa û munker çi ye? Ew fehşa û munker çi ye ku Xwedê Teala dixwaze te jê dûr bike? Em dîsa nê dibêjin çima? Em em nerînekî meqasidî em lê dinerin. Bêje çi hecê? Wê herê hecê bes be navê bê hecî, bes li hecê bêje lebbeyk Allahümme lebbeyk, bes li hecê bêje ade min zunubihi ke yewmî weledethu ummuhu, bes heme hec ew e ji bo ji gunehê xwe werê şûştin, cîranê wî birçiya, birayê wî nexweşîke giran pê re ye, nan nîne bixwê, heqê dermanî wî pê re tune ye û êdî tir û êdî tir û êdî tir hemid xeleka herî teng de li derdora wî na mihtacin, mihtacî wa pera na, wê tûrikê xwe bipêçê, buxçika xwe bipêçê, ew ê xwe hemûa bixê di xelîtka xwe de, bixê kûrka xwe de, wê rajê de wê çê hecekî bike, ser deriyê mala xwe jî deynê heccen mebrûren we se'yen meşkûren. Ê me di nerîna Îslama Dîmoqratîk de em dibêjin ev heca hinê nabe. Ji ber çi? Ji ber ferz hene li cem te. Birayê te yê xurt, yê birayê te yê dê û bavê te li erdê dirêjkirî heqê dermanî wî pê re nîne. Heca te li cem birayê te ye. Cîranê te ye, lêzimê te ye, xwîna te ye, goşta goştê te ye. Zarokeke wî nexweş e, mihtacê emeliyeke derûrî ye û dikarê arî bike, ti rehekî ti xilas bike ji mirinê. Tê rajî tiliya xwe bipêçê tê herê hecê tê bijê lebeyk Allahümme lebeyk. Xwedê dibêje. Yanî kesê ku bes ji rometiya dinyayê re herê û kesê bi malekî heram herê û kesekî ne bi nêhteke durist herê û êdî tir û êdî tir û êdî tir Xwedê Teala dibêje la lebbeyke we la se'deyk heccuke merdûdun eleyk. Berê rase wextê me jî bi dawî dibê Seydayê giran bûha. Lê di dawiya xelekê de ke wek kongira Îslama Demokratîk sazîn wey perwerdeyî di bin siya mu'temer de ya kongira Îslama Demokratî de hene û hetanî bi çi qonaxê Belê. hûn guhdanê lê dikin? Belê. Taybet wextê ku em bixwazin em fikrekî em ava bikin, divê em amûrî wî fikrî çê bikin. Divê em karibin zemînekî ji wî fikrî re çê bikin. Belê. Em beşdarî pirtûkên seretayî dibin em wek hevkarî bi hevdû re em û Komîta Minhaca yê Desteya Perwerdê ya Rêveberiya Xweser. Em beşdarî wa dibin wek hevkar bi wa re. Em wa jî çêdikin pirtûkê seretayî, navîn, amedahî ji wê astê tu bigirê. Tevl û dibistanê me yê navînê olî hene ê me bi xwe ne yê Kongira Îslama Demokratîk in taybet in. Li herêma Cezîrê sê dibistan hene, li herêma Feratê jî çar dibistanê me hene. Dibistanê me yê xwendina navîn in. Tevl û wilo di Zanîngeha Rojava de jî Fakulteya me ya Zanistên Olî heye di asta zanîngehî de. Di wê derê de jî fakulta me heye, xwendekarê me hene, em çar sala dikin. Tev li wilo jî em haziriyê xwe û amadayiyê xwe dikin ji xwendina bilind re bi xêr û silamet di dema pêş de master û doktora jî em haziriyê wê jî dikin di xwendina bilind de di wî alî de jî amadiyê xwe dikin. Gelek spas û serkeftin ji we re û ji karê we re. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dê xeleka me bi dawî dibe. Û em gelekî spasiya mamoste Mazin Mihemed Harûnî dikin, hevserokê Valgoteya Zanistin Olî li Zanîngeha Rojava. Û em gelekî spasiya wî dikin ku xeleka me bi va gotinê xweş zengîn kir. Û em bi hêvî ne di xelekna din de jî tê li me bibe mêvan. Û bi taybet jî di milê zanistî de, zanistin olî de. Yê meselen di wek teanîn ziman û teşîrovekirin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevan Rojava TV. Hetanî bi xelekeke din û mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum we Rahmetullahi Teala we Berekatuh.